بله دوباره هناردکرنا نفتا و کردستانی دی سکترا انرژی یا جهانی ده ما وایی که گلکی ارینی هات پیشوازی کرن مجاره ام دیلگر پسپور انرژی شفیق چولاک جه استانبولی بگرندست روش باش که شفیق شفیق گرنگیا اهمیتا دست بیکرنا هناردکرنا ریکرنا پترولا کردستانی تی چواته Dest pê bikim. Dengê me gihişte tekek şefîk. Ona dengê te gihişte mikeke min. Belê kek şefîk min dixwest ez bizanibim giringiya destpêkirina rêkirina petrola Kurdistanê ji bo sektera enerjiyê li cîhanê tê çi watê? Yani ona hem petrol hem gaza Kurdistanê tamamı cihanê de pir mühim e. Çünkü ji bona aboriya devletê mezin de zê ew muhtacin ki via petrol û gazê Kurdistanê dest pê bikin ji bona xwe. War dixuye ki sedû de petrolê dünya li vê herema Kurdistanê dora berewî de derdkeve derva ji bona ew pir mühim e ji ew kare. Ayrıyeten hem ji Kurdistanê hem devletê dora berê Kurdistanê ji wan re zî pir mühim e. Yek ji wan zî Tirkiye ye. Kek şefîk Amerika rolek berçav yani rolek gelek giring di destpêkirina rêkirina hinardekirina nefta Kurdistanê de lîst yani bu Amerika bu Avrupa çima ew qas giring bû çima ew qas mühim bû ku petrola Kurdistanê dîse destpê bike werê bazara cîhanê. Ona tamam evkê de fabrikê devletê pêştegedarin muhtacin enerjiye. Ev enerjiye piriyekî hem erzanî hem de evkê de lojistika wî de parîkî rehat e ew zî li Kurdistanê ye. Ji bona wî vana devletê mezin karar dan ki evke vî evkê van dera istikrar bikin ki rahatî petrol û gaz li dera bike destê xwe ji bona wî li ve derê ew dikin. Ayrıyeten devletê Rojava evkê Çîn de nav wan de nakokî heye. Ew jî zanin ki vî enerjî kontrol bikinse ew serdest bimînin. Ji bona wê ew pir qîmet didin petrol û gaza Tirkiye. Petrol û gaza Kurdistanê. Belê. Ayrıyeten ji tişkî stera bêjim hinkîciya Keremke. Hinkîciya mesela em bêjin li Azerbaycanê petrola lûzî heye ama derxistina wê parîkî zehmet e ew ne berdawamiya wî tune ye ama Kurdistanê hem nêzik e hem zû dikare ew bike em zê ew zî zanin ki hem İsrail û Kurdistan bi hev re ew bikin se kontrola vî sektora enerjî daha rehat e ji bona wî serviya de disekinin. War zor didin ki Türkiye, İran û devletê dinyasî ki evî meseleye de nakokî û tişkî dernekeve diye. Kek şefîk tu dizanî ev 2 sal û nîv zêdetir e petrola Kurdistanê rêkirina wê hatibû sekinandin. Ev ê yekê zararek gelek mezin di rewşa aborî de da Kurdistanê, zararek da Iraqê. Gelo sekinandina wê zarar dabû Tirkiye jî kek şefîk? İşte var bêjim vî xeta petrolê de Türkiye salê 11,000 milyar dolar pere kazanç dikirin. Ji bona siyaseta wî ji bona ekonomiya Kurdistanê bikin bin kontrola xwe wan war siyasetekî dirêj kirin ama zêde nikarbûn dirêj bikin. Çünkü salê 11 milyar dolar kazanca wan heye.
ona plana noda gora fikra da plana noda servi khati gazu petrol İranezi nav penşe salpaşı var nakıl bikin ki uçağı karavan uan salı bir gece 25 milyar dolar. Evana hem ev kirin Türkiye hem bir kazancı nekir hem de masrafı ev bu. Tabii ki ev ki zararı Kürdistan ve Irak'ı hebu tedadı ama demek ki yine ekonomiye Türkiye o dünya devleti dünya evnek bu zor davan ki yine ki bir mesele serfiraz bikin. Keke Şefik Tuzani müjarek pirseke. Ayrıyeten siyasi pirseke gelek mühim ha. Tuzani şerdin avena Rusya و Ukrayna'da heye tesirli enerjiye kiriye. Rewşa İranî ku aloza tesirli rewşa enerjiye kiriye. Destpêkirina rêkirina petrola Kurdistanê ji bo bazarên cîhanê ji bo Tirkiye jî dikarî bibe alternatîvek ewle alternatîvek misoger petrola Kurdistanê û gaza Kurdistanê ji bo enerjiya cîhanê. Yani var bejim drojberi Tayyip Erdoğan u Trump civînekî çêkirin. Bir civîne de fenege wan gotin Türkiye gaz û petrol evke neftê ji evkê negire. Ji Rusya negire. Bi rastî bu 4-5 sale Türkiye neftê ji Rusya digire tamamî wî 68 yani praniye Rusya digire. Ona var duhuye ki devleti Rojava NATO zor dane Türkiye ki jüvederi petrole gedistine kembike. Vakti ki via var meydane var duhuye ki Türkiye devleti nezik muhtacı petrole Kürdistan'ine. Beli. Jbona ve sandına van gerek zede ve. Beli. Tişteki deniz heye ki dünya ser evkir hatta ki deniz de şole ona Türkiye mezakir ki gevarda berdavan bu kesse vi hatta destavyara. Hem muhtacı petrole hem de avat fazla ki hatta destevi ne çat. Belki Şefik gelek spaz bote Kürdiyat jî baş bu. Dixwazim yekê bêjim spaj İstanbulê gelme. Vallahi inşallah baş bu. Dê baştir jî vivî. Belê. Spaz bote Kurdiya xwe pêş da bibim de. Dest xweş.